Kurdê min baş guhdar kin, gelê min ê stûxar. Xudan lawek da Îbrahîm û navê gênde kir Îshaq. Lê Îbrahîm dua dikir, derbikê Xudan ji Îbrahîm re got, Îbrahîm! Lawê xwe Îshaq hezkirin û bibe û ji min re bike qurban. Lê Îbrahîm rabû, çû kêrê xwe kir ber navê xwe û êkê lawê xwe hezkirin û Îshaq Êkê bibe û ji Xuda re bike qurban. Lê rabûn û çû. Dara şewitandinê ji agirê xwe jî dan pişta xwe û çawa Xuda nîşanê Îbrahîm kiribû, lê Îbrahîm lawê xwe Îshaq bir û ciyê jê re nîşan kirî. Û Îbrahîm hat. Hat çawa Xudan nîşanê gênde kiribû, lê gihîşt Wi derê. Lê Îshaq ji bavê xwe re got ku bavo darê agirê me heye û agirê me jî heye lê kanî qurbanê em kê pêşkêş bikin. Lê Îbrahîm ji lawê xwe re got, Ku lawê min Xudan ciyê berxê zanê. Lê Xudan li ser soza xwe li ba Îbrahîm bû. Lê Îbrahîm ciyê êkê lawê xwe bikira qurban ji Xuda re. Temam dikir û çê dikir û darik jî dînan. Rabû Îshaq girt û dîna ser darê şewitandinê. Belê Îbrahîm kêrê xwe rakir û lawê xwe yî teke hezkirinî rû Êkê ji Xuda re bike qurban. Lê derbikê meleykê Xuda ji Îbrahîm re got, Îbrahîm! Destê xwe meavêje ser kurê xwe. Lê niha min zanî tirsbîna Xudan di dilê te de heye. Lê Xudan derbikê berx jê re şand. Lê Xudan nehêşt Îbrahîm lawê xwe Îshaq ji Xuda re bike qurban. Xudan ji me hez dike. Xudan ji me hez dike. Xudan nehêşt Îbrahîm Îshaq bike qurban. Lê Xudan ji Îbrahîm re got, Ku ez ê li ser soza xwe li ba te bim û ez ê malbata te bereket kim û ez ê pir bikim. Lê rojekê Xudanê berxê xwe Îsa Mesîh Ji bo dinyayê hemû bişînê û bibe qurban. Ji ber Xudan ji me hez dike. Wedî Xudan nehişt Îbrahîm layê xwe yî tek ji Xuda re bikira qurban. Bi qurbanê dinyayê va xilas nabin em çiqas pêşkêş bikin. Lê em xilas nabin. Zebûra 51, Dawûd dibêje, Ya Xudan, tu bi qurbanê ve kêfxweş nabê, yana min ê pêşkêşî te bikira. Tu qurbanê şewitandinê ve kêfxweş nabê. Qurbanê Xwedê rihek nizm e. Û dilik pûşmam e. Wê dilî xa pûşmam, wê guneyê di dilî te de tijî bûye, di dilê te de xwe dagirtiye, vegere. Berxê Xudan guneyê te qebûl dike. Lê wexta Xudan birçî biba ji te re nedigot. Zebûra 50 de Xudan dibêje hezar çay heywanê min hene. Lê wexta ez birçî bibima min ji te re nedigot hemû afirandê dinyayê ê min e. Lê ez xwîna bizina vedixim, ez gûştê gaha dixim. Vegerin û qurbanê Xwedê pêşkêşî bavê xwe li ezmana bikin. Wexta berxê Xudan hatî dinyayê, Yehya pêxember bi dengekî bilind got, Ha vaye berxê Xudan guneyê dinyayê hilgirê. Lê hur û kurdê min, Ez jî bi dil û can bangî te dikim, were berxê Xudan te xilas dike. Wê haqasa Xudan ji dinyayê hez kir û berxê xwe teke Lawê xwe teke Îsa Mesîh hezkirina xwe di şexsê wî de li dinyayê me re aşkere kir. Û berxê Xudan hat, guneyê dinyayê hilgirt li ser milê xwe û roja sisiyê rabû. Ji ber em jî ji wî re rabin jiyanê ebedî.